Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Gelî misilmana di vê sohbeta xwe de em ê behsa duayê pêxembera bikin. Malûm e di Qur'ana Kerîm de navê gelek pêxembera hatiye gotin, evan pêxembera hinek dua kirine, duayê wa jî di Qur'anê de derbas dibin, hinek duayê wa yê ku di Qur'anê de derbas bûna em ê bêjin, Înşeallah belkî em wa ji xwe re ji ber bikin, gelek cara em van duayê pêxembera bêjin. Çunku Xuda Azze we Celle di Qur'ana Kerîm de gotiye eger ne ji duayê we bana ma çi qîmetê we yê hebana. Yanî qîmetê însana li gorî duayê wa ye. Însan çiqa ji Xuda bixwazê wilqasî di li cem Xuda î bi qîmet e. Û gelî misilmana dua zaten îbadet in. Heta dibê dua mîjiyê îbadet e. Êdî gelî misilmana van duayê ku di Quranê de em ê hineka bêjin. Bismillahirrahmanirrahim Pêşî em ê dua Hezretî Adem aleyhîsselam û ya Hezretî Hawa dua wa bêjin. Qala Rabbena zalemna enfusena ve in lem teğfir lena ve terhamna lenekunenne minel xasirîn. Ev dua ya Hezretî Adem û Hezretî Hawa ye. Mana wê wiha ye, Hezretî Adem û Hezretî Hawa gotin, Xwedayê ma, Me zulm li nefsa xwe kiriya, eger tu me efû nekê, tu rehmê li me nekê, muheqeq em ê bina ji wanê xisirî. Duaa Mûsa aleyhîsselam wiha ye, Rabbî înnî zalemtu nefsî fexfîr lî. Ya Rabbî Muheqeq min zulm li nefsa xwe kiriya, ya Rebbî tu min efû bike. Dîsa Hezretî Mûsa wiha dua kiriya, Rebbî înnî lîma enzelte îleyye min xeyrîn feqîr. Got ya Rebbî muheqeq tu çi ji min re bişiyênê ji qenciyê ez hewce ma, min qebûl e. Duaa Yûnis aleyhîsselam, La îlahe îlla ente subhaneke înnî kuntu mîne'z-zalimîn. Hezretî Yûnis wiha dua kir, Got nînin ti îlah ji xeynî te pê ve ya Rebbî, ti ji temamê kêmayiya tî paqijî, Muheqeq min zulm li nefsa xwe kiriye. Malûm e wextê Hezretî Yûnis ev dua xwend, Xuda Azze we Celle dua wî qebûl kir û Hezretî Yûnis ji wê tengayiyê xilas kir. Duaa Nuh aleyhîsselam wiha bû, Rabbî înnî e'ûzû bîke en es'eleke ma leyse lî bîhî ilmûn we îllâ teğfir lî we terhamnî ekun mînel xasirîn. Go ya Rabbî e hifza xwe dikim bi te, go ez ji te bixwazim tiştê ku zanebûna min pê nebê, eger tu me efû nekê, eger tu rehmê li min nekê ez ê bima Ji wanê ku xisirî ne. Di dua kedî de Hezretî Nuh wiha gotiye, Rabbiğfir lî ve lî walîdeyye ve lîmen dexele beytiye mu'minen ve lîl mu'minîne vel mu'minatî ve lâ tezîdiz-zâlimîne îllâ tebâra. Dibê ya Rabbî tu me efû bike, tu dê û bavê me efû bike, Yê ku bawermend olarek. Werine mala min tu wa efû bika. Tu zilamê misilman, pîrekê mu'min tu efû bika. Însanê zalim jî tu xisara wa zêde bika. Duaa Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam wiha dua kiribû, Rabbî ic'alnî muqîme's-selatî we min zurrîyetî Rabbena we teqebbel duaa Rabbena iğfir lî we lîwalîdeyye we lîlmu'minîne yewme yeqûmul hîsab. Hezretî Îbrahîm got, Ya Rabbî tu min bigerêne ji wanê ku li ser limêja xwe dewam dikin, Tu zuriyeta min jî bigerêne ji wanê ku li ser limêjê dewam dikin. Ya Rabbî tu duayê min qebûl bike. Ya Rabbî tu min efû bike, dêwbavê min efû bike roja qiyametê. Di dua kedî de Hezretî Îbrahîm wiha dua kiribû, Rabbî heblî hukmen we elhiqnî bis-salihîn wec'al lî lîsane sidqin fil axirîn. Wec'alnî min weresetî cennetîn ne'îm. Got ya Rabbî tu hikmetê bide min, tu min bigihêne însanê salih, tu bigerêne ji min re di vanê ku di pey re werin ku bi rastî behsa min bikin, tu min bigerêne ji warisê cenneta ne'îm. Di dua kedî de wiha got, Rabbî heb lî mînes-salihîn, Got ya Rabbî ti însanê salih bide min, yanî bila zuriyeta min salih bê. Wela tuxzînî yewme yub'esûn, Roja qiyametê wextê însan ji qebra dirabin diçine heşrê, ya Rabbî ti min fêhitkar nekê. Ew roja ku La yenfe'u malun we la benûn, got ne zarok ne mal menfîetê nadine mho. Îlla yê ku bi qelbekî selîm, bi qelbekî ku baxliyê Xuda werê, la xwe başqe ne mal û ne zarok menfîetê nadine mho, got ya Rabbî tu wê rojê min fêhtkar nekî. Duaa Dawûd aleyhîsselam û qewmê wî wextê ku çûne qarşê Calût û eskerê wî wiha gotin, Rabbena efrig aleyna sebran we sebbit eqdamena wensurna alel qewmil kafirîn. Got ya Rabbî ti sebrê bi ser me de bişiyêne, ti lingê ma saxlem bike, Ti alîkariya me bika li ser qewmê kafir. Duaa Suleyman aleyhî selam jî wiha ye, Rabbi ğfir lî we heb lî mulken la yenbagî lî ehedin min ba'dî inneke entel wehhab. Got ya Rabbî ti me efû bika, ya Rabbî ti mulkî bide min, got di pey min re te ew mulk nedabê ti kesî. Muheqeq ti zehf tişta didê. Duaa Hezretê Zekeriya aleyhîsselam wiha ye, Rabbî heb lî min ledunke zurîyeten tayyîbeten inneke semî'ud dua. Hezretî Zekeriya jî ev dua kir. Got ya Rabbî ti hibe bike ji min re ji cem xwe zurîyeteke paqij Muheqeq ti dua qebûl dikî. Di dua kedî de Hezretî Zekeriya wiha got, Rabbî la tezernî ferdan we ente xeyrul warisîn, Got ya Rabbî ti min bi tenê nehêla, muheqeq ti qencê warisa yî. Însanekî ku ji dilê safî vê duayê bixwazê Înşaellah meqseda wa yê hasil bê. Duaa Eyûb aleyhîsselam wiha ye, Ennî messenîye durru we ente erhemur rahimîn. Got ya Rabbî muheqeq êş gihaye min, ti merhametliyê merhametliya yî. Yanî wextê Hezretî Eyûb nexweş ket û nexweşiya wî giran bû, hew karîbû ku êdî ji Xuda re. Îbadet bikê, zikir bikê, ev dua ji Xuda xwest, Xuda şîfa jê re şiyand. Dua Îsa aleyhîsselam, Rabbena enzil aleyna maideten mine's-semai tekunu lena îden li ewwelina we axirina we ayeten minka werzuqna we ente xeyrur-raziqîn. Got ya Rabbî tu ji me re bişiyêna sifrekê ji asîmana, got ji pêşiyê me re û ji paşiyê me re bibê eyd û bibê ayetek ji teref te ve li ser mezinatiya te û got ez pêxemberê Xuda me û ya Rebî tu riziq bidê me, muheqeq tu qencê yê ku riziq didin. Dua Lut aleyhîsselam. Rabbî nsurnî alel qewmîl mufsidîn Got ya Rabbî tu alîkariya min bike li ser qewmê mufsid, qewmê nebaş. Dîse wiha got, Rabbî neccinî we ehlî mîmma ye'melûn Got ya Rabbî min û ehlê min tu xilas bike ji wî emelê ku qewmê min dike. Duaa Yûsuf aleyhîsselam wiha ye, Fatîre's-semawatî wel-erdî, ente welîyyî fî'd-dunya wel-axîretî, teweffenî muslîmen we elhiqnî bî's-salihîn. Hezretî Yûsuf got yê ku asîman û erd xuliqandine çêkirine. Ya Rebî tu dostê min î di dinyayê de jî û di axiretê de jî. Tu min misilman olerek bimirêne û tu min bigihêne saliha yanî ku ez leqayî însanê salih bibim, ez hevaltiyê bi saliha re bikim. Duaa Şuayb aleyhîsselam. Wesi'a Rabbuna kulla şey'in ilmen, alallahi tewekkelna, Rabbena iftah beynena ve beyna qewmina bilhaqqi ve ente xeyrul fatihin. Got ya Rabbî ilmê te her der zetim kiriye. Bi zanebûna xwe tu li her derê hazir î. Me tewekkula xwe girtiye ser te, ya Rabbî te ara me û qewmê me bi heqiyê veke, çunku muheqeq te qencê yê ku tişta divekê. Duaa Yaqûb aleyhîsselam, Înnema eşkû bethî we huznî îlallah. Got anceq eşkayeta xwe, anceq eşkayetê dikim, e huzna xwe dibêjim, e xemgîniya xwe dibêjim ji Xuda re. Duaa Pêxemberê me Hezretê Muhammed aleyhîsselatu wesselam, Allahumma atina fîd-dunya heseneten we fîl-axireti heseneten weqîna ezaben-nar. Ya Rabbî tu di dinyayê de jî qenciyê bidê me, tu di axiretê de jî qenciyê bidê me, tu me ji ezabê êgir muhafeze bikî. Gelê misilmana duayê Pêxember aleyhîsselatu wesselam jî gelek in. Mesela Pêxember aleyhîsselam hifza xwe kiriye ji ilmê ku faydey nedê. Pêxember aleyhîsselam hifza xwe kiriye ji nefsa ku têrxwarin jê re nebê. Pêxember aleyhî selam hifza xwe kiriya ji qelbê ku tirsa Xwedê jê re nebê. Pêxember aleyhî selatu weselam hifza xwe ji bexîltiyê kiriya. Hifza xwe ji exlaqê nexweş kiriya. Hifza xwe ji kasûltiyê kiriya. Pêxember aleyhî selatu weselam gotiye ya Rebbî ilmê ku feydê bidê min tu min bielmêne. Û tu min bielmêne wî ilmê ku feydê didê min û ilmê ku ez elimî me jî tu bike ku menfîet menfîetê bidê min. Êdî gelê misilmana evan ayetê Quranê evan duayê pêxembera hema bi kinîtî me anîne ziman înşeallah yê ku ji we Quran xwendin û we ev ayetê Quranê dîtin. Em hêvî dikin ku belkî hûn ji xwe re van ayeta ji ber bikin û bi niyeta dua û bi niyeta Quranê hûn wan ji xwe re bixwînin, hûn mana wa jî li ser tefekur bikin. Ji ber wê qayesê min xwest ku van ayeta bi kinîtî e bênme ziman. Xuda Azze we Cella me bigerêne ji wa însanê ku ji Rebbê xwe re dua dikin. Me bigerêne ji wa însanê ku bi tirs û bi dizî, bi zarzar xwe tavêjine Xwedayê xwe û baweriya wa di qebûlkirina dua de heye. Çimku Xuda Azze we Celle gotiya, Ji min dua bixwazin, ez ê cewaba duayê we dim. Êdî ji ber wê ya qasê en di nava mexlûqata de en însanê bi qîmet pêxember in. Pêxemberê Xuda jî ji Xuda dua xwestina. Xuda Azze we Celle me bigerênê ji wa însanê ku dewamlî ji Xuda dua dixwazin. Xeberdana ma dawî hemd ji Rebbê alemê re bin.